Çê vê rojê pîroz bike. Yekemîn car ala ser serê me re hatiye bilindkirin di Komara Mehabadê de sala 1946. Ez dixwazim ev dîrok serê we tev de be. 17 meha Kanûna Yekê 1946 e. Yekemîn car Komara Mehabad a Kurdî di dîrokê de cara yekem ku Kurd di dewlet ketiye 1946 e. Kî serokê Komarê bû? Qazî Mihemed. Kî bû? Qazî Mihemed. Ez dixwazim ev serê we de hûn xulamê mezin in gerek hûn têna pêk bikin. 17 meha Kanûna Yekê 1946 Komara Mehabadê bi serokatiya Qazî Mihemed. Ev komar gelekî berdewam nekir ji ber pîlan pîlanê dijmina wê çaxê Rûs dev ji komarê berda dev piştgiriya wê berda û komar hat rokandin ket. Di 17 meha Kanûnê de Parlemanê Kurdistanê ê vir ê vê herêmê di sala 2009 de ev roj kir wek wek roja ala Kurdistanê. Kê kê ev biryar derdest? Parlemanê Kurdistanê ê vê herêmê, Herêma Kurdistanê ev biryar derdest ku em ahengê bigerînin bo ala Kurdistanê. Em ê car de dubare bikin ser rengê alê. Ez dixwazim ev yê wilo baş hûn ji ber bikin. Li jor rengê sor, rengê sor nîşana xwîna şehîdayê. Rengê sor nîşana xwîna şehîdayê, rengê spî aştî û aramî. Di nêvî de roj heye. Ew roj berê di diyanatê berê de, dînê berê de gelekî pîroz bû û tîrêjê wê 21 e. Tîrêjê rojê 21 e. Jimara 21 ew jî diyanatê berê de nemaze êzidî gelekî li cem wan jimarek pîroz e û roj jî her pîroz e. Û ji xwe rengê kesk rengê siruşta Kurdistanê. Bi rastî her miletek alek wê heye. Ê me jî ev ala me yê gerek gerek em gelekî bi pîroz lê binerin û em tim rêz û îhtîramê vê alê re bigirin. Ji ber hûn nerin her dewletek ala xwe hildide û sirûda xwe yê nîştimanî dibêje û li ber bi rêz disekinin. Ez naxwazim ser we dirêj bikim, em ê stranekê jî ser alê bêjin. Ala rengên pîroz û xweş te hêzkirin diçim bi meş di ser mêrê xortê ciwan di nav te de yek roja geş. Ala tê rengînî pîroz û şêrînî nîşana mizgînî ey xortê Kurdan sêlavê dikin. Tevzîr û zêr tev şekildim roja cengê ez te hildim. Di ser bana li dîwana roja şadî di kesk û sor û zera nîşana zafera ey xortê Kurdan sêlavê dikin. Zênam ew serxistin zênam havdu ser stazija.